Belê behsa xwendinê dikin. Mijara me xwendin e, girîng e bi rastî. Niha ez fikra min tiştekî din e. Mesela niha ez dibêjim zarokê xwe bişînin dibistanên Kurdî. Sabah dibêje produserê min dibêje baş e bira hemû malbat zarokên xwe bişînin dibistanên Kurdî. Lê piştre wê çi bibe? Yanî dibêjin zarok piştre pêşeroja wan tine. Ez fêm nakim çima pêşeroja wan tine. Zarok li vê derê ne. Piranî malbatên me yên ku ji Sûriyê hatine yên ji Rojavayê Kurdistanê hatine li vê derê dimînin. Hinek malbat hene 10-12 sal in vê derê ne. Ê 10-12 sal in eger tu li vir bî divê tu Perwerdeya vî welatî bi çi zimanî ye? Bi wî zimanî bixwîn yanî. Ew qas ne mesele ye. Zarok biçin di sê çar mehan de zarok fêrî soranî dibin. Zarok sefê yekê be. Here ku derê? Here Efxanistanê di nava şeş mehan de fêrî Efxanî bibe. Yanî here çi welatî zarok zû digirin, zû fêr dibin. Netirsin yanî ez ji bo dayik û bavên wan zarokan dibim dibêjim netirsin zarokên we zû fêr dibin. Di nava salekê de weke bilbil wê bi soranî biaxivin xema we nebe. Yekemîn roja xwendinê ji bo sala 2022-23 îro dest pê kir. Serokwezîrê Kurdistanê jî zengil lê da. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî. Îcar xwendinê dest pê kir. Ez ê hinekî ji ber re behsa çi bikim, behsa hinek data bikim. Di derbarê hejmara dibistanan de çend dibistanên Rojavayê Kurdistanê, penaberên Rojavayê Kurdistanê li vê derê li Herêma Kurdistanê hene, 57 dibistanên me li vê derê hene, ne kêm e bi rastî. Çend Dibistan li Hewlêrê ne, 28 dibistan li Hewlêrê ne, 20 dibistan li Dihokê ne û neh dibistan jî li Silêmanê ne. Hejmara xwendekaran çi qas e? Xwendekarên me yên Rojavayê Kurdistanê ku li vê derê dimînin, hejmara wan 32,000 xwendekar in. Li vir diçine dibistanê. Çend li ku derê ne? 16,400 xwendekar li vê derê li Hewlêrê dimînin. 12,300 xwendekar li Dihokê dimînin û 3,400 xwendekar li Silêmanî dimînin. Yanî dema ku ez dibêjim Hewlêr, Dihok, Silêmanî hem li bajêr hem jî li kampên li van hersê parêzgehên Başûrê Kurdistanê. 2000 xwendekar ji xelkê Girê Spî ne. Girê Spî û Serêkanî ne û dizanin piştî dagîrkirina cihên wan koçber bûn, vê derê bi cî bûn, ji neçarî koçber bûn. Çend mamoste hene, mamosteyên me yên Rojavayê Kurdistanê, 1150 mamoste li van dibistanên ku li Başûrê Kurdistanê hene dersan didin. Êdî ev e yanî temaşevanên hêja, malbat, mamoste, zarok. Edî rastî ev e, hejmareke mezin li vê derê ne. Hêvî dikim Wezareta Perwerdeya Kurdistanê, Hikûmeta Kurdistanê, UN, UNICEF çi alîkarî ji we re lazim be, çi pêwîstî ji we re lazim bin pêk bînin. Piraniya barê ku li ser barê koçberan li ser milê kê ye? Ser milê UN e, Komîseriya Bilind ya Koçber û Penaberan e. Barê zarokan li ser milê kê ye? Li ser milê UNICEF e. Ev jî êdî divê hem UNICEF hem jî UN bi wezîfeya xwe rabin. Li seranserê Herêma Kurdistanê min got 1150 mamosteyên Rojavayê Kurdistanê hene.